ji bernameya nîvendê dem baş temaşevanên hêja bi bernameyekê nû em li pêşberî wene divê bernamê de jî em ê balê bikişînin ser têkoşîna gelê Kurd ya li çar aliyên Kurdistanê niha li Bakurê Kurdistanê piştî têkoşîneke mezin hat heta asta ku dewlet bi rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan hevdîtinê bike û niha pêvajoya ji tû Civaka Demokratîk dewam dike em ê ser vê beşê bisekirin di heman demê de jî ji xwe nozê tîrmehê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû em ê balê bikişînin ser wê yekê di çarçoveya têkoşîna gelê Kurd ya çar aliyên Kurdistanê de di heman demê de jî li Başûrê Kurdistanê jî bi salan zext û zordestiyek pêk hate Kurd em bêjin her tim tu nehatin hesibandin lê dîsa dencama têkoşînekê de li wir jî Kurdan gelek destkeftî bi dest xistin li Rojavayê Kurdistanê jî em bêjin gelê Kurd têkoşîneke mezin destkeftiyên mezin bi dest xistin lê belê ji aliyekî jî êrişên li dijî gelê Kurd dewam dike em ê balê bibin ser çar aliyên Kurdistanê têkoşîna gelê Kurd ya ku li dijî em bêjin zihniyeta yekperist û li dijî zihniyeta ku gelê Kurd ne dihesibîne û têkoşîna ku li dijî vê zihniyetê dewam dike mêvana me ya vê bernamê jî nivîskar Sultan Yaraye. Sultan tu bi xêr hatin. Sağ olun, spas. Sultan me got vê bernamê hinekî bi giştî em ê balê bibin ser her çar aliyê Kurdistanê jî em bêjin ew têkoşîna ku bi rihê hevpartê meşandin. Ez xwazim em berê ji Bakurê Kurdistanê dest pê bike te dî di 27 Sibata 2025 de rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan banga ji tû Civaka Demokratîk kir û niha hîn em bêjin hevdîtin dewam dike dîsa em bêjin herî dawî nîqaş li ser çarçoveya zagonê hat kirin. Tu dikarit destpêkê de hinekî balê bikişînin ser vê pêvajoyê her wiha berî vê pêvajoyê em bêjin bi sala gelê Kurd têkoşînek dameşandin li ber xwe da dencama wê têkoşînê de ev pêvajo niha heye tu pêvajoyê wê têkoşîna bi sala tu çawa dinirxînin. Belê yani gerek ji destpêkê de em riya bînin ziman çima ev rêxistin derket bi çawayî derket hewcedarî dîtin ku rahê miçekê xwe û herin çiye yani divê hinekî ji wir de em dest pê bikin çima anha em vên xwe fesih kir bi çi şerdan xwe fesih kir divê hinekî em behsayî bikin ku em bên pêvajoya îro binirxînin yani em dizanin ku Kurdistan bi peyama Lozanê di 1924 de bi em bivên komplowekî dîsa navneteweyî hate perçekirin di nava çar dewletên yek ji yekadinê em bivên serdestir û hovtir û ser konseptekî ku Kurdan nava xwe de bihelînin, asîmîle bikin, tune bikin, ji nasnama wan, ji axa wan, ji her alî de bi dûr bixin bi vî konsept bi salan e yani li ser Kurdistanê hate meşandin zêdeyî 100 salî ku Kurd tune li ser axa xwe tune hatin hesibandin. Gelek cara li dijî vî konsepta tunekirinê li van polîtikayên tunekirinê gelek îsyan jî derketin, gelek em bibêjin pêşengê Kurda li ber xwe dan lê di wê serdemê de zû em bibêjin hatin çewsandin yani ew serdem û ev serdem ne yek bû ana nihat lê nêrî em bibên li Rojava tiştek dibe di heman saniyê de li vir jî pê yani aliyê Bakur jî pê dihese em li her çar aliya jî ew dibe rihekî yekîtiyê li dijî ev serdestî van zulmana derdikeve PKK çawa derket yani Rêzdar Abdullah Öcalan gava ev rêxistin ava kir yani ev polîtikayên tunekirinê red û înkar kirin ji bona wî jî em bibin ev rêxistin hate ava kirin ji bo Kurda ji tunebûnê xelas bike ji bo ji kolebûnê Kurda rizgar bike ev rêxistin hate ava kirin bi rastî yani 5 sal têkoşîn ne tiştekî hêsane yani em Yani berî 5 sala ji xwe têkoşîn hebû. Hebû lê em bibêjin ne ew xwasa bi rêxistin kiriye ew xwasa bi rêk û pêk ew xwasa bi paradigmayekî xurt yani em bibên daha wek taktîk bûn lê ana ev paradigma niha stratejîk e bêtir yani bi rêk û pêk em bibên bi plansaziyê hatiye kirin heta îro niha em lê nêrin bi rastî 100 sal berê gava ev bêtir yani pêşengiya İngiltere bû Fransa yani ev di pêşengiya van welatên navneteweyî de gava ev welat hate perçekirin belkî Kurda bi xwe jî nizanibû çi tên serê wan yani erê dem bi dem îsyan derketin lê ew qasaya wan ji nasnameya wan ew qasaya wan ji giringiya azadiyê ji giringiya ziman
تنبوله برخوردان يعني زانبون تشتن تسريان لأن أقاسم بين وكردين هابري خستن كري وزانه وبباراديجما يكي خرد در نکتون پیش بری جهانه املید نیرم براستی پارادیگما ریبری گلی کرد رزدار عبدالله جاران yani ورتشتك دابر جهاني وبر كرداكو خلاص يا هم كردا هم همو كسين بندست بفي باراديجمايا دا نشان او تيكوشينك مغويا 5 سالي نهسانه اقاس يعني اللي ديجي هم 4 دولت السركه ان كو ام بيجن بخازم كردا وندا بكن وهم بي دناف دجي وان دولتين كو دناف پیمانا لوزانه ده هبونا اقاس برخدانه کی گرین براستیجی نتشتکی هزانه و به سالان برخدان دان هاتن وی آستا کو ایدین گوتنم گیهاشتن آرمانجا خود چه با آرمانجا من همه کرد جتنبونه خلاص کرن yani kurd ایدین کس چی نکاره جدي حتى هاتم كرتونه ده حسبان دون زاج دنگه قرط و قرط هاتی او کرن لی هاتی استکی که yani وکی evet بزویجی her çaraliye jî belav kiribûn yani ne tenê li Bakur yani bandor belki zêdetir li ser Bakur hebû lê li her çaraliye jî hatibû لی belav هاتی استی کو ایجا کس Yani نکار ویجی kes کرتونه nekarî Kurda inkar bike ne zimanê wan ne em bibêjin nasnameya wan ne ew mafê wanî ku tedî dibe kes jî nikarî inkar bike ku mafê Kurda jî wek her neteweyî heye ku bi zimanê xwe bi nasnameya xwe bi çanda xwe ser axa xwe bijîn yani îro ev konsepta ku ev 4 dewlet li ser Kurda ferz kirinin çi ye dibe hûn tûnin gelek cara derdkevin dibe hûn berdewamiyê me nizanim işte hûn ji xwe nemilletin hûn wek komûka bûn falan lê viya êdin ev rêxistina یا vala نزاون برماهی پرسان نزاون برماهی انچنه bi em bibêjin yani نزانم زمانی کردی وقت برماهی به زمانی پرسی یعنی گلک bi rastiyekî yani dij heqîqetê em bibêjin dixwastin yani Kurda bidin nasîn lê îro em lê nêrin cîhan bi seya vê têkoşînê Kurda qebûl dike û dizanin ku yani Kurd hene xwedî nasna ev gihaşt armanca xwe ku êdin Kurd kes jî nikare hebûna Kurda inkar bike koletiyê li ser Kurda fes bike lewma jî ji xwe em bibin ev rêxistin çi her daim di nava nûkirinê û nûjenkirinê de lewma em yani lê nêrin 5 salî heger xwe ser piya hiştiye hinekî jî bi vî konsepta xwe ser piya hiştiye her daim li gora serdemê polîtikayeke nû زالی که afrandiye جو سلطان زبیجم یعنی کرد به اصل خود زانه خودی هم اردنگاری هم دیروگ هم چاند و هنرک و زمانه کی پر دولمنده از بی یک جه حیزا هری خورد کو ایرو کرد لهمبری وان ایریشانا تکنه چو یک جه و چاند خورده bêguman ew jî wisa ama yani kê ev ya derxist holê ev girîng yani ev bi seya rêberê gelê Kurd derket got hûn Kurd em Kurd hene û em ne mecbûrin em koletiyê ji tu dewleta rê bikin ji tu dera bikin îje aniha çi ye konsept dibêje ki yani em bên paradigmaya esas çi tê girtin civakek demokratîk ekolojîk û azadiya jinê vana hemû jî pirsgirêkê rojhilata navîn tevanin ne a Kurda tene yani ev pirsgirêkê rojhilata navîn tema bi paradigmayeke xurt hate eşkere kirin ku yani nexşeyek hate nîşandan ew ê çawa ev nexşe bi rêkeve têkeve medyetê mesela civakek demokratîk çi ye herkes wê tê de xwe azad bibîne herkes ev ê karibe bê tundî bê hebs bê em bibên serdestî ew ê herkes karibe li wê derê xwe tê de azad bibîne û li gora wî jî ew ê di ciyanê de cih bigire mesela ekolojî em lê dinêrin bi rastî jî îro di kapitalizmê de tundiya herî mezin li ser yani li ser hawrdor li ser em bibêjin ew xwezayê û li ser jinê tê kirin di vî paradigmaya de hem azadiya jinê tê parastin ew koletiya ku ser jinê tê ferz kirin tê yani tê rakirin hem jî ew tundiya ku li ser xwezayê tê kirin tê red kirin û li gora wî jî em bibêjin nexşeyek tê nîşandan ji vana wî jî bi rastî jî ev pêvajo gelekî girîng e em karin bibêjin ev pêvajoya ku civakek aştî û demokratîk dixwazin bê înşa kirin bi paradigmaya rêberê gelê Kurd ne tenê ji bo Kurda ji bo hemû pirsgirêkên Tirkiyeyê rojhilata navîn û heman demê de ê Kurda yani pêvajoya gelekî girîng e û divê xwedî derketinekî gelekî xurt lê hebe ku ev pêvajo bi tenduristî سلطان دو یعنی بیژن نویسکار و روشنبیرین کرجی هم لدیجی تجدید سر بری گلی کتاب لوجالان هم جیج بو کو پیواجوان بیژن بلز و بز به یعنی
daxuyani jî dan tu girîngî û taybetmendiya veya şawa de nirxin. Yani birastî jî tiştekî gelekî baş bû ew daxuyanî lê yani dereng be jî hate dayîn yani ev pêvajo ev saleke em dibînin ku birastî jî bi yekalî dimeşe her çiqasa müzakere tê dewam kirin jî her çiqas hevdîtin qut jî nebibe em dibînin ku hîna jî aliyê AKP hikûmet û rayedarên em bên Tirkiyeyê hîna bi awayekî ciddî nêzîkî ev pêvajoyê nebûne hîna yani navekî em bibêjin demokratîk li vê pêvajoyê nekirin çi ye rabin gava ve dibêjin işte silahê xwe danîne işte mesela em çerçeveya sagava behs dikin divê ew ê Tirkiye bê terorîn yani ew gotinê xwe nekirine aştiyê îja van bangewaziyana bi rastî jî gelekî bi qîmetin û divê zêde jî bên kirin ne tenê em bibê nivîskar jî gere bikin em bibêjin sazî jî gere bikin kesê sivîl jî gere bikin herkes divê ji bo vê pêvajo bi tenduristî bimeşe berpirsiyariyekî bikire ser xwe û em bibêjin aliyê dinê bê serxeta demokrasiyê û serxeta aştî yani tu lê nêrî mesela dîsa di bîst û çarê gulanê vir de ji bîst û çarê gulanê vir de tu hevdîtin pêk nehatine yani ji aliyê em bên heyetê de pêk nehatiye ji aliyê malbatê de ji aliyê parêzera de dive ku dîsa ew ji aliyê hikûmetê de tedî dem bi dem diçin lê va ji gel tê veşartinê ev jî ji aliyê gel de tê çi wanê mane yani çi dikevin çi hîsî dibêjin ki dîsa hikûmet li dû lîstokaya ku ji bo berjewendiyê xwe ev pêvajoyê veguherîne ji bo ona berjewendiyê xwe bikarbîne lê bi rastî jî yani em bibêjin vê denemê Kurd ve qebûl nekir tenê yani dostê Kurda jî kesên ku em divê ev paradigmaya xweş xwendibin û dizanibin qîmeta vê pêvajoyê dizanibin ew ê li gelek ciya yani ev em bibêjin nerazîbûn nîşan bêdayîn çünkü yani pêvajoya aştiyê çi ye aştî çawa pêktê divê berê ew xalana bê zerar kirin îro em dibên 5 salê şerek hatiye heta îro ev şer ne yekalî bû di nava em bibêjin rêxistinekî û di nava em bibên dewletan de hatibû kirin ê li gora wî jî gava aştî pêk bê jî yekemîn mihetab kî ye divê madem ku ev maslihatiye dayîn bi awayekî dostane bê dayîn ne bi awayekî em bibêjin xapandin û em ê îja karbin ji vê serdemê çiş xwe derxin ne wî awayî ev rêbaz şaş e bi rastî jî herkes jî dizane îro hewce nake mere yanî nivîskar ve ya jî siyasetmedar ve îro tu ji kê jî bipirsî ev rêbaz nayê qebûl kirin û bê ciddiyetiyekî derdixebûle yani mesela dibên em ê qanûnê nû bikin lê em bibê mafê hêviyê rêberê gelê Kurd em yani ji bo wî tu tiştekî dernaxin ji bo vanê ku em bên pêşengin em tiştekî dernaxin çi cudahiya em bên qanûnê berê û wê hebin ev ya nayê qebûl kirin madem ku ew ê aştî pêk were aştî tiştekî karekî divê ciddiyetê dixwaze karekî em bibêjin lazim e ev terka van berjewendiyê xwe bikin mesela tu lê nêrî Hakan Fidan her rol li her çar aliyê li her sê aliyê Kurdistanê dinê ev ya eşkere yani tu derê çi dipeyivî li wê dirê hani em ji bona wî divê veya êdin bêguherandin zimanê xwe biguherînin qanûnê xwe biguherînin Şubat te got qanûn yani niha çarçoveya zagonî jî li ser nîqaş tê meşandin bi taybet jî em bêjin ew ewlehiya zagonî yani rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ji her timbalê dikişin ser vê yekê yani divê ew mafê gelê Kurd ser zemîneke bingeheke hiqûqî de dîbê ewlekirin ew çarçoveya zagonê jî niha mijara nîqaşê yani tu zagonê Tirkiyeyê gava dinêrî yekperestînê yani ji avakirina komarê û vir de mafê tu kesî tê de tune mafê em bibêjin ne mafê jinê tê de ne mafê neteweyên di tê de çi ye yek ziman yek al yek em bibêjin û yek ziman ser vê alîgariyê dijî Türk be erê yani Dibêjin yaş Türk e. zaten tiştekî diz miroviyê sûceke yani gava ku mere binirxîne yani ev ya kî jî bike bira bike yani tu nikarî milletekî ku em bibêjin bi zimanê xwe bi nasnamaya xwe bi çanda xwe hatiye cîhanê tu bi darê zorê tu bibêje kî na wile were bibe Türk ya bibe Ereb ya bibe Faris ev ya Kurd êdin bi tu awayî qebûl nakin û ne rast îja bi van zagonê yekûperestiyê demokrasî ava nabe yani civakek demokratîk ava nabe û aştî jî bi van zagonê êdin riziyayê ne pêk nayê lazim e berî her tiştî zagon bên guherandin û yani ev zagonana jî bi wêrekî bên guherandin mesela tu lê nêrî dibêjin Tirkek bedelî cîhanê tiştekî wisa tune yani
çima wê bedelî cihanî Ya jî dibêjin ez gelekî bextewarim ku ez Türk im. Îvanan hemû gotinên nîcat Tam perest zarok bim dibistanê bi her sibeb me didan xwendin yani. yani hebûna me qurbana hebûna işte filan tiştî eviyan nayên qebûl kirin êdîn divê bi rastî jî kesên ku vê karî dimeşînin bi awayek ûjdanî û yani ahlakî jî tev bigerin û qanûnê li gora wî sererast bikin divir de barê giran dikeve ser meclîsê ji lê em lê dinêrin ji bo meclîsî ew karî xwe bi rêk û pêk neke yani AKP çawa wî pêvajoyê de erê bi awayekî em bivên bi Kurdara hawêk li hevhatinekî wê pêk bîne çend gotin kirin ya jî em bibêjin çend tişt nîqaş kirin feqet tu lê dinêrî di heman demê de êrîş birin ser CHP çima ji bo ku em bibêjin yani dilê wan de rûnane ew helwesta demokrasiyê ew em bibêjin guhertina Bi qanûna taybet jî ittifaqa navbera CHP û Dem Partî pir zêde bi zora AKP. İşte ji bo ji bo ev tifaq jî xerayên belavbûnek çê bibe em bibêjin êrişî wî aliyê jî kirin yani her daim di nava êrîş û di nava em bibêjin nerastiyekî de dimeşe ê divir de mesela çawa em bibêjin nivîskaran dengê xwe bilind kir gotin ev tecrîd gerek rabe gerek hani ev pêvajo bi tenduristî bimeşe divê de mere karibe bi her kes ji bo ev pêvajo bi tenduristî bimeşe lazim e dengê xwe bilind bike li dijî ev hikûmeta ku yani em dibên 5 sale mesela şereke ji vî 5 salî nîvî wî bi heman hikûmetê rahatiyê kirin û dîtî yani lê nêrîn yani zanin ku mesela em bibêjin eqas hemû derfetên dewletê derfetên hikûmetê ji bo ev şera meşandin bikaranîn lê çi bû dawiya dawî hatin ser masayê dîtin ku yani bi rastî jî bi van konseptê înkar û tunekirinê Kurd êdî nayên tunekirin lê dîsa jî em lê dinêrin divê li dû wan lîstokanan ev ya nayê qebûl kirin bira yani ew jî çawa em Kurd aliyê Kurda rêxistina Kurda qîmetê didin vê pêvajoyê ji bo ev pêvajo bi awayekî tenduristî bimeşe her gavî davêjin mêze mesela kesî jî bi rastî jî gava çûn em bivên li Amedê li wî îstasyona belkî bi hezara îsan li wî meydana qada yani Şêx Seîd bi hezara îsan li wê dirê bû belkî kesî jî tiştekî wanî yani hêvî nedikir ku ew ê yani bangewazî li rêxistinekî eqas Xurt gid vî serdemê eqas dibe yani Xurt û hebûna Kurda daye qebûl kirin ew ê bangewazî pîwîsê fezkirinê bêkirin yani hemû bangewaziyê ku rêberê gelê Kurd rêxistina xwe kir li miletê Kurd kir yek bi yek bi wêrekî hatin em bibêjin gav hatin avêtin û cî hat îja aliyê Tirkiyeyê tu lê dinêrî bi rastî jî ev zêdeyî salekî ye hîna dedê qanûn jî ged bê mêderxin ged bên ewlî gotin di meha Nîsanê de paşê gotin di nizanim tîrmehê de aniha dibên îlonê de her carê roja dispêrin rojekê dinê yani ji xwe ji serî de rêberê gelê Kurd çi got got heger ev pêvajo çi qasa dirêj bibe eqasa ew ê ji provokasyona re ji êrîşa re vekirî be ji bo nayê got em ecele dikin ku demil dest madem ev pêvajo heye bêyî ku di nava em bibêjin mehan de salan de bê helandin demil dest gavên erênî bavêjin bira ev pêvajo çareser bibe îja ev gavana çinî yek jê jî em karin viya bibêjin mesela gava rêxistinê xwe fez kir çi got got erê em xwe fez dikin feqet gerek rêberê gelê Kurd şerd û mercê wî bêguherandin bi awayekî fîzîkî bê azadkirin ku ev pêvajo bê meşandin ji ber ku yekemîn kesê ku mizakereyê bi rêk û pêk bi rê ve dibe kî muhetab kî îro em bibêjin Rêzdar Ebdullah Öcalan lê tu şerdê wî dinêrî hîna yani tecrîd li ser heye her çi qasî em bivên dem bi dem hevdîtin pêk tên jî berî her tiştî divê ev şerd û merc ji xwe ev yekemîn şerdê rêxistinê bû jî yani û ev divê tiştekî berbiçave divê berî her tiştî ev tecrîd rabe şerd û mercê wekef bên dayîn û ev ku mere behsa pêvajoyekî aştiyane te Sultan di heman demê de jî em lê dinêrin yani em dikarin bêjin pêvajoya vir bi geşedanê li çar aliyê Kurdistanê û bi têkoşîna çar aliyê Kurdistanê ji girê daye hem ev hem jî ji xwe nozê tîrmehê salvegera şoreşa Rojava jî bû ez xwazim em balê hinekî bikişin ser wê yekê jî yani em bêjin ji wê serdemê heta niha çû guherî gelê Kurd li wir çi têkoşîn da di heman demê de jî bi pêşengiya têkoşîna jinê ve girê daye yani bêguman her çar alî jî
بهذا جريداين مثلا مليد نيرن إيرو إيكوب صالة يعني بين سيستم كي فدرال ودري هي كي جالية باشورة لي نهام مليد نيرن يعني إيريشي هري جران الباشور جي تنكرن جالي إيراني في تنكرن أري بلكي تركيا جي يعني بأواي كي أم بيجن جدر وده هاويكو بوانا ددن ودستندن لي براستي جي توليد نيري يعني أو خطرها هي كج آلية تركيا في جي إيريش لوان بينكرن يعني الآلية روجافا براستي يعني اف ببيجن سيستما كو جواكا ديمقراطيك و اف پرگالا كو 13 ساله که 14 ساله 13 ساله او پرگالا کی ديمقراطيك و آشتیانه هات مشاندن جهان ربو مینا يعني او تيكوشينا كو جنيل وي دريد دا شخون جبرور نافلی هات کرن گوتن شورشا جنه روزا و براستي شورشا جنه بو يعني جنيل وي دري gelekî kedda gelekî em vên bedelê giran û têkoşînekî giranbuha da heta ku ew sîstem dane rûnişlandin çi bû tedê 2025 da melê nêrî dîsal wê derê jî êriş pêk hat ew bi pêvajoya vê derê ve girêdayî bû her kesî dizane yani îro em bibêjin rewşa rêberê gelê Kurd her çar aliya jî bandorê li her çar aliya jî dike heger îro li aliyê Bakur em bibêjin ev pêvajo bimeşir ser di mercê rêberê gelê Kurd zelal bibin di awayekî statû bê nas kirin ew muhaqqaq bandorê li aliyê de jî çawa ev şer bandor gavagil alî kevî bandor li aliyê dinê jî dike ew ê aştî jî bandorê li her çar aliya jî bikin mesela em dibînin ku îro çend roye ev çend mehê dawî de mesela ev êrişên giran li Îranê ji aliyê İsraîlê ve ji aliyê Amerîkayên ve êrişên giran li İranê tên kirin ki Kurd bi xwe jî yani dibên van êrîşana em rast nabînin lê tulê nêrî İran her rol êrîşa xwe ya ser Kurda zêdetir dike Kurda yani divan mehê dawî de çiqas ciwanê Kurda bi dar vekirin çiqas em bibêjin niha jî li başûr êrişî başûr dike li wê derê eviya çi nîşande her çar alî jî bi heve girêdayîne ji bona wî jî ev jî çi derdxe holê divê her çar alî jî berxwedana xwe û têkoşîna xwe bikin yek ji xwe bi sala ji bo kongreyeke neteweyî bangewazî jî tên kirin yani gelê Kurd divê demil dest li dijî van serdestî li dijî vî polîtikayên tune hesibandinê yani em jî dil aliyê me jî dinêrî divê em jî hinekî dev ji ew yani partî cîtiyê û nizanim em bên eşîret cîtiyê û tiştê wanî berdin em jî ji bo berjewendiyê gelê Kurd çi pêwîst be demil dest em yekîtiya xwe çê bikin ku em karibin bi rastî jî her çalaliyê bi hev re xelas bikin anena yani em bên alîk misal wek ana jî me got li başûr wek sîstemekî em bên hatibû avakirin an hat bin êrişa de ye yani ji bona wî jî divê her çar alî bi yekîtî li dijî vî van dewletên ku em bi salan dixwazin Kurda ji holê rakin xwe bikin yek mesela em ê ez viya bibêjim Gotina xweşbîr neke Sultan ez xwazim vêya ji bi bîr bixim îro heman demê de salvegera Komkujiya Pirsûseyê jî yani te dî zarokên em bêjin ciwanên ku ji zarokên kobanê pêlîstok girtibûn bûn hedefên bombeyan çawa te dît pêncî Hezîranê li Amedê dîsan bêjin ew bombeyek teqiya dîsa bîstê tîrmehê Komkujiya em bêjin Pirsûsê dilê nêr Komkujiya Garê yanî rastî jî di vê serdema ku AKP îktidar bû yani gelek komkujî pêk hatin îro ji di heman demê di salvegera wê komkujiyê got di heman demê de ez wê ji bîr bixim belê em hemûya bi rêzdarî bi bîr dînin bi rastî jî yani di wê derê de gava tulê nêrî tam jî wan ciwanê geçûnû wê derê yani giş ne Kurd bûn em zanin ji biyaniya bigir heta kesên tir kesên em bibêjin ji gelek neteweyan ciwan li wê derê bûn ciwan hatin ji bo şerê kobanê raweste piştgiriyê çûkî em dizanin di şera de ê ku herî zêde zirarê dibînin zarok û jinin ji bo em bibên piştgiriyê bidin zaroka ji bo ji zarokar bên hûn ne tenê li cîhanê de ji malê xwe rabûn ji bajarê xwe rabûn hatin wê derê lê li wê derê me dît yani wek te jî got yani li van hemû cîhana êrişê çawa ji alê kesên em bên tahêzên tarî ve qetliamê çawa hatin kirin lewma jî mesela ana jî ew xetere li ser civakê heye li ser gelek tiştan heger ev
وانی دبی د نزلالیه د بدومه جهمو پرووکاسیون وقت دید به ربری گلی کرد جگو جهمو پرووکاسیون را وکریه جبان آویجی براستی جی ایدین دبی کشتن چه نبه یعنی املید نیرن ساله که ج بانگوازیا ربری گلی کرد و ورده yani ew hêviyekî mezin ketiye nava gelê Kurd û gelê aştîxwaz divê ev hêvî li hewa nemîne û neyêşikandin. Ev jî berpirsiyarî dikeve aliyekê dikeve aliyê hikûmet û radarê Tirkiye û Meclîsa Tirkiye. Ev pirsgirêk ew ê li wê derê çareser be. Lewma jî ji bo ku ciwanê mesela wan ciwanana bi rastî jî em bên gava ku dîmenê wan tên peş çavê mere ne heyfa wan însanana ku em bên bi aliyê hêzên tarîfê hatin qetilkirin. Mesela dayîkekî Kurdal wir rawû çi got got em hînî êşê bûne got yanî xwezî nevan ciwanan bana yani ew qas li ber van ciwanana hate ketin. Ji bona wî jî em wek me ana jî goyan divê ji bo vê pêvajoya aşitiyê herkes destê xwe têxe binkevir û herkes xwe berpirsiyar bibîne da ku ev hikûmeta zimanê xwe biguherîne, qanûnê xwe biguherîne û awayekî cidî nêzik ve yani tu lê dinêrî bi rastî jî mesela ê ku herî zêde bedel dane ji ber ku êm bin dest Kurd bûne li her çaraliya jî jinê Kurdin, zarokê Kurdin, gelê Kurdin. Dîsa jî ê ku aşitiyê dixwazin dîsa gelê Kurdin û ê ku em bibêjin bedelê herî giran dane bangê aşitiyê dikin lazim e vanê de jî bi awayekî dibe durust nêzik bin. Mesela dayîkê me yani bi rastî jî ev ji bo mesela wek Kurdekî micarekî de jî got yani dayîkê me heftê heştê salî ji vê derê rabûn çûn Ankara'ya gotin em aşitiyê dixwazin di wan dayîkana de ji xwe gelka jê em nas dikin dayîkê ku herî kêm bedel dane yani yek du zarê xwe li ser em bibêjin ev mücadela vî têkoşîna dane lê îro radibin dibên kî em aşitiyê dixwazin divê êdîn bi rastî jî yani ev yani bandora Türkiye çawa em dibin bandora bakur li ser her çar aliya jî bandora Türkiye ev êdîn eşkere li ser her sê aliyê de jî ser her çar aliyê jî ê ku herî zêde bandorê dike aliyê Tirkiye hikûmeta Tirkiye dewleta Tirkiye yani ji bona wî jî divê Tirkiyeyê em wek Kurd wek jin wek millet em wek em bibêjin her alî de em ban dikin em dibêjin ki êdîn zelal dev ji van polîtikayê xwe dijminane berde dev ji van gotinê xwe dijminane berde yani gelê Kurd milletekî mazlûm e milletekî aşitiyê dixwaze milletekî ew jî çi dixwaze li ser axa xwe êdîn dibe ki hûn çi şerdî dene em jî di wan şerd û mercana dibin yani bi darê zorê me neguherin ev sûce yani em viya êdî nayê qebûl kirin û ev şansekî mezin e bi rastî jî heger rêberê gelê Kurd 27 sala ew xwast dibin tecrîtekî giran de jî dîsa ji bo aşitiyekî mayînde ew xwast serê xwe êşande ew xwast li ber xwe daye divê viya divê bi awayekî zelalî qebûl bikin û aşitiyê pêk bînin yani mesela em lê dinêrin hîna jî ev dayîkên şemiyê bi salan e dayîkê şemiyê gelek ji wan jiyana xwe di vî rêya de ji destan li hestiyê zarokê xwe digerin ji bona wî jî gerek tiştekî nivîskî ji aliyê em bibêjin Tirkiyeyê û aliyê rêxistina Kurda de nivîskî hebe ku sibê du sib li hewa nemîn mesela em lê dinêrin Baxçelî gava bangewazî kir got bira çeka dênin û werin siyasetekî demokratîk em bi hev re heta got bira rêzdar Öcalan bê meclîsê li vê derê siyasetê bike ê heger waya nivîskî ba di peyamê de ba îro divê hawê got û negotî li wan nedihat lazim e hinek tişt gava ku em bibêjin bên nîqaşkirin muhaqqaq yani belkî hebin jî em nizanin ji ber ku ji gel re gelek tişt nayên parvekirin lê divê dibin nivîsê de dibin îmzaya de dibin em bê qeydkirin û li gora wî jî bê meşandin yani meclîs bi rastî jî tu lê dinêrî yani hîn erê çûn gelek tiştan de hevdîtin pêk hatin lê me nedî yani metik hatin metin hat amadekirin got işte me vana ew ê bên kirin ya ê vana neyên kirin mesela qanûnê ku nihatê behs kirin hîna ew qanûnana nezelarin yani ew ê çi bên kirin yani ji aliyê kesê ku nêzî mesela çapemeniyê de dibên ew ê rêberê gelê Kurd tê tune be ew ê nizamkî tê tune be ev ya jî bi rastî jî nezelaliyekî nîşan dide em dibêjin ki yani awayekî zelal
به تایبەت عالیە تورکیە دەبێ ئێدن تەرکا دژمنانتیە کووردا بکە و دۆستان yani ev destê aştiyê bi awayekî dostanê qebûl bike. Evet. Sultan te biskaberi balbir ser yani ew rehê yekîtiye giringî û taybetmendiya wê têkoşîna rehê yekîtiye ji xwe do yani platforma yekîtiya jinên Kurya başûr jî daxuyanî dabû li dijî êrişên li ser em bêjin Başûrê Kurdistanê. Niha dixwazim em hinekî balê bikişin ser tedî wê têkoşîna mayîn de ya gelê Kurd hem li Başûrê Kurdistanê hem li Rojhilatê Kurdistanê bi rastî jî piştî ku êrişên Amerîka û İsraîlê li hemberî Rojhilatê Kurdistanê yani li hemberî İranê zêde bû ew pêlên em bêjin girtinê, binçavkirinê yani îdamê yên rejîma İranê pir zêde bû. Yani li dijî vê yekê ji xwe têkoşîna gelê Kurd bi sala dewam dike. Dikare hinekî balê bikişin ser wê yekê jî yani bi taybet ew dedî ji serdema yani serhildanên ku bêjin duruşmeya jin jiyan azadî li her aliyê cîhanê belav bû. Ez dixwazim em hinekî balê bikişin ser wê yekê jî. Yani bi rastî tu lê dinêrî İran ji roja ku Kurdistan ketiye bin serweriya wan û heta îro tu carî jî dibe ew konsepta xwe neguherandine ji darvekirina bigir heta ji girtina heta dibe ji bo bi zimanê xwe nepeyvin devê wan dirûtin çav her cûre îşkence li ser Kurda pêkanî ji ber çi ji ber ku yani yani çiye işte em Kurd bi pêş kevin em ê paş kevin aynı sistem mesela tu Türkiye jî lê dinêrî gava ku dibên em mafê Kurda bidin wan ew ê maf yani ew ê me em pey de bê li zimanê wan wê têkevî pêşiya zimanê me ya wê yani zimanê xwe bikin zimanê serdest ev konsepta İranê û Tirkiye pir nêzik e ev em bibêjin erê darvekirin li vê derê tune lê tu lê dinêrî gelek kes di girtîgehan de jiyana xwe ji dest didin an jî piştî gudertkevin yani êdîn tên ber wî astê ku jiyana wan bi dawî dibe dure derdikevin İranê yani Tirkiye hêdî dikujin İranê ji carekê carekê yani ji bona wî yani hişmendiyek ha divê mere baş bîne ziman hişmendî çi ye hişmendiya tune kirin qir kirin û asîmîlasyon kirinê hani asîmîle kirinê ji bona wî jî divê ev hişmendî bigor mesela İran hero êrîş li ser wan tên kirin hero em bibêjin dibin ew xeteraya bi tûmî bê hilweşandin de ne lê lê nêrî ew divan şerdana bîle terka dijminantiya Kurdanak mesela di her rojê dawî de çixwaz ciwanê Kurda dîsa hatin darvekirin divê eviya lê gelê Kurd viya qebûl nake wek tê jî got mesela ana daxuyanî do li Başûr hat dayîn sibê jî wek platforma yekîtiya jinê Kurd em ê li wanê li Sînor em ê daxuyaniyê bidin lê ew ê vana jî yani tenê nev daxuyaniya bi Sînor darbin em Kurd jî divê êdîn yani wek min bîstikberî jî got em yekîtiya xwe xurt bikin û em sîstema xwe hêdî hêdî ava bikin yani mesela hero yani çi ev sistem em dibên civakek komînal civakek em dibêjin kolektîv û em meclisê xwe xurt bikin em komînê xwe ava bikin ciyê ku meclis lê tune bûn em meclisê xwe ava bikin divê ew sîstema xwe êdin em jî bidin guherandin zaten yani em bendî wan bin em bibêjin bira ev pêvajo çareser bibe em dure dest bi tiştan bikin bi rastî em ê jî dereng bimînin ji bona wî jî em ê daxuyanî ji xwe em ê daxuyaniyê bidin û ji bo em bibêjin em xurttir bersîvê karibin bidin yani meşxwe di serdema Rojava de ew tedê êrîş gava ku herî dawiyê ji bo sîstema Rojava hilweşînin gava êrîş li Rojava hate kirin me dît ku ew hêza yekîtiyê çawa dewleta radiwestîne çawa em bibêjin xurtbûna Kurda derdixe pêş ji bona wî jî yani yekîtiya Kurda gelekî giring e wek platforma yekîtiya jinê Kurd jî em ê daxuyaniyê jî bidin û wekî dinê jî ji bo meberê jî got bi rastî yani hinekî wek divê lazim em rexnedayîna xwe bidin divê de em jî hinekî lawaz dimînin lazim bû wek jin em çawa dibên rojava pêşengiya jinê de şoreş pêkanî pêşengiya jinê de ew sîstema demokratîk ava kir em jî wek jinê Kurd divê em bêtir li ber xwe bidin bêtir em ji bo yekîtiyê hewldanê bikin ji ber ku bi rastî jî çareserî ji bo Kurda çareserî yekîtiyê hêz e heta em yekîtiya xwe pêk neynin
yani aliyek rızgar ve aliyedine ve eriş lezzet tervin ve disa vegan servi aliyek ku em ben perendik rızgar be jbona viji her çarali ve em xabıkın niyek o le dizi ve sistema ku yani tüm Afrik Kurda Anatolia'nın neri naynas Çünkü kirin. Sultan her yani Çarali Kürdistan işi hemen konsept devamdık. Yani dedi embejin Tom Barak yani derket got abaş rojlata navin monarşi yani yekperesti parasın ha tülenleri yani her Çarali Kürdistan'ı yani Irak be Suriye be embejin İran be Türkiye be heman qoseta tunebûn el hemberî gelê Kurd dimeşînin bêjin Başûrê Kurdistanê jî di encama têkoşîna gelê Kurd li wir em bêjin sistemeke federal hat davakirin lê belên ha jî li dû lîstikan bi taybet dibêjin em ê wezaretekî ava bikin em bêjina pêşmergeya jî bi wan girê bide yani hêdî di nav sistemê de bide helandin yani niha bi rastî jî ew destkeftên li başûr jî dibinê talûkeyeke mezindeyî tu bi taybet veya çawa şîrove dikin. Yani wek me got bi rastî jî îro çiqa sal wê derê sîstemek hatibe avakirin jî û çiqa sal mesela em lê dinêrin Türkiye havêke dibe têkiliyan bi hev re germ be xuya dike jî lê îro êrişek li wê derê hebe bêk were belavbûnik çê bibe wê yek jê jî wê Türkiye jî xwezê ve neqetîne çünkü ew ê jî vê fersenda bikarbîne. Mesela tu lê dinêrî niha gava êriş li ser Kurda tê kirin divê pêvajoya ku Türkiye dibe em ê bi Kurda re pêvajoya yani civakek di gotinê xwe de dibe em jî dixwazin hanî tiştin biguherin lê di pratika xwe de hîna tiştek em bêjin zelal nekirin û bangewazîkek nekirin madem ku ev pêvajo dibe ew ê bi awayekî aştiyane bimeşe yani divê gava êriş li başûr hat kirin Türkiye rabe rayedarê dibêjin ki çawa mesela li ciyekî de gava pêk tê radibe dibêjî ki em şermezar dikin em qebûl nakin em dostê hevin em cîranê hevin em bi hev re dijîn divê Türkiye li vê derê yani piştgiriya xwe ne ku em bêjin ev dijmina ne tev bigere divê ew jî mesela rabe qebûl neke ev êrişîn ku ana li sînorê başûr tên kirin li wê derê başûr jî bi rastî jî yani îro Türkiye jî yan perçeyekî van êrişvanê ji ber ku taybet perçeyekî van dixwazin mesela êrişvanan- niha em bêjin di mijara Şengalê de Tirkiye dixwazite kev Şengalê heta niha êrişên sistematik li ser Maxmûrê dikirin yani wê demê wexta ku em bêjin Kerkûk û Musulwan tedî wexta em bêjin heştê şabî ket wir Tirkiye dîsa piştgirî daye serdaman bêjin referandumê de Tirkiye got em ê deriyê xwe bigire em ê Kurda ji birçîna bikujin yani gelek konsept yeke tevî me got ev konsept yeke lê ji ber ku niha em em behsa pêvajoyekî aştiyê dikin divê xwe biguherin divê yani çawa me got yani ev zimanê xwe şer biterîkin divê zimanê xwe dostane wanî nîşan bidin yani na bi rastî jî yani em dizanin ku fikra wan ji hev ne cuda û ev bandora yani ev sekna Tirkiye li her çar aliya jî bandorê dike tevî me bîstikberê jî got mesela Hakan Fidan dere bi dizî hevdîtina dike ji aliyekî de çawaş Kurda re dişkîne ji aliyê de jî dere bi dizî hevdîtina dike ji bo ku ev pêvajoya vegerine ji bo berjewendiyê xwe. Îja wek me digot yani Kurd bi rastî jî divê ew êdîn li bendî sîstemê nesekinin li bendî tu serdesta jî nesekinin xwe rêxistinbûna xwe xurtir bikin yekîtiya xwe xurtir bikin û ji bo ku cîhan jî ciddî bigire yani tu lê dinêrî mesela Aliyê Bakur here ji aliyekî de em bên hevdîtina bi rayedarên cîhanê re bike başûr cuda here êdî cuda here ciddî jî nayê girtin ew ê bibêjin çi herin di nava xwe de berê yekîtiya xwe pêk bînin ji bona wî jî yani ew xwast em ser yekîtiyê disekinin em bên yekîtî giring e mesela Rojava wek te jî got yani di 19 Mehê de pîrozbahiya ew şoreşa hebû bi rastî jî yani ew di rojhilata navîn de cara yekemîn bû em bibêjin rêxistinekî jinê çêbû ew xwast jin pêş kir yani rojhilata navîn hate guherandin bû wî sîstemê û ev mînak bi rastî jî ji hemû cîhanê re jî karibû biva wek dibe yani nexşeyekî êriş çima li wê derê hat kirin li wê derê ji ber ku ew sîstem
هات رونستاندن yani 13 سالا لوی دری herkes bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe, bi hebûna xwe bi awayekî entegrebûnê dibe anaka gelek kes dibên çima behsa entegrebûnê xwastên kirin li wê derê xwe tam wî sîstema hatibû ava kirin yani Kurda li wê derê serdestî nekir, Ereba li wê derê serdestî nekir lê ev nehat hesabên ew hêzên ku dixwazin rojhilata navîn dibin kontrola xwe dibihêlin rojhilata navîn li gora xwe dîzayn bikin nehat hesabê wan lewm divana de Tirkiye jî heye Amerîka jî heye em bibêjin hemû van kesên ku naxwazin Kurd yani mafê xwe bi dest bixin giş di nav danê çima naxwazin ji ber ku bi rastî yani ana Tirkiye ne azade yani ji ber ku pirsgirêka Kurda ney çareserkirin her dam dibe ku sibê êrîş li wan jî pêkûn ji xwe baxçelî bi xwe jî got çi got em di nav xwe de aştiyekî çê nekin sibê ew ê êrîş li me jî bên kirin Belê Sultan em hatin dawiya bernameya xwe em gotina tê dawî jî bihêlin yani bigirin. Yani gotina min dawî ev e du bangaziya em karin bikin yek li rayedarên Tirkiye li hikûmeta Tirkiye bi taybet li AKP em dibêjin ki êdîn zimanê xwe biguherîne, kanûnê xwe biguherîne û bi rastî jî yani êdîn ev konsepta tunekirin û înkarê li ser Kurda bes bide meşandin madem pêvajoyekî aştiyê heye madem maseyekî müzakereyê heye şerdê Kurda yekemîn ew e ku kî muhetabe îro rêberê gelê Kurd Rêzdar Abdullah Öcalan muhetabe demil dest şer di mercê wî biguherînin demil dest bi awayekî fîzîkî bira azad ve ne bi peyaman ne em bibêjin bi çend nameyan bira ev pêvajoya bi awayekî fîzîkî ew bimeşîne ku baweriya gel ji wan re jî xurt bive êdinê jî em jî Kurd jî em li dijî hemû van tune hesbandinana yekîtiya xwe pêk bînin û xurt bikin û spas dikin. Belê gelekî spas mala dava bû keda te sağ ol. Spas dikin. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe divê bernameya xwe de jî me bal bir ser têkoşîna gelê Kurd ya li çar aliyên Kurdistanê di heman demê de jî me bal bir ser şoreşa rojava şoreşa ku pêşengiya jinê hat meşandin her wiha me bal bir ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk û bandorên wê her wiha em jî dibêjin em kesên ku li Pirsûsê wexta ku xwestin pêlîstoka zarokên Kobanê bivin bi awayekî hovane hatin qetilkirin em wan kesan bi rêzdarî bibîrtînin heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.